Helmeta banga bijartina waneya bijareya zimanê Kurdî didome û pêvajoya serlêdanê jî bo heta heftê sibatê hat dirêjkirin. Beşdarên helmetê didin zanîn ku ti caran di pêvajoya serlêdanê de eleqeyekî ev qaswatedar bo zimanê Kurdî çênebibû ku wek mijarek ji siyasetê bilindtir tên nirxandin. Ülke gündemimizde gerek bölge gündemimizde yine Herî dawî jî Serokê Ak Partiyê Şaxa Diyarbekir Muhammed Şerîf Aydin jî bang di malbatên Kurd kir ku bo zarokên xwe waneya bijareya zimanê Kurdî bibijêrin û balê dikêşe ku divê ev mafê girîng baş were bikaranîn. evê hizmeta xweş, evê imkana baş, o heqê me Kurda gişa bû, daye pêşiya me, zarokê me karin bi zimanê Kurdî ders bibînin, karin zimanê Kurdî, dersa zimanê Kurdî seçmiş bikin, bi zazakî karin seçmiş bikin, servan zimana karin dersê bibînin, karin xwe hîn bikin, karin xwe daha baştir bikin. Ev ya imkanek pir baş e, ev ya imkanek pir xweş e. Em dixwazin milletê me, ehlê me, memleketiyê me, hemşeriyê me, zarokê xwe ji bo veya yönlendirmiş bikin, ji zarokê xwe bêjin, zarokê xwe tembih bikin, biraz seçmeli ders olarak kurmancıya me, zazakiya me tercih bikin, o bi veya dersê xwe devam bikin. Yek ji beşên civakê yên ku pêvajoya serlêdana waneya bijareya zimanê Kurdî ji nêz ve dişopînin jî nivîskarin. Mamostevê çi karî bikin wê çawa bicî bibin? Nivîskara lêkolîner Zeynep Yaş jî dibêje divê beriya her tiştî neteweya Kurd li zimanê xwe xwedî derbikeve û bo dewletê bide nîşan ku neteweya Kurd girîngiyê dide zimanê xwe û eleqeya waneya zimanê Kurdî jî dê bibe mînakek bi bandor. Gereke hemû zarok bi zimanê xwe bi zimanê zik makî perwerde bibin. Yani wê makê perwerde bibin ku fêm û feraseta dunyayî, fêm feraseta jiyanekî pêşketî be insan re çêbe, bi kes re çêbe. Ji ber wê jî ev mafekî rewa ye û pêwîst e zarokê me hemû yani berê xwe bidin mafê xwe berî her tiştî û hilbijêrin bêguman. Hilbijartina va dersan ji bo pêşerojê yani wek çipikekî ye em hesab bikin. Ew çipik be jî gerek em bikar bînin û em zarokê xwe bi hişyar bikin ku ew mafê waye, mafê waye rewa ye gerek ew lê xwedî derkevin. Rewşenbîr û rêxistinên ziman balê dikêşin ku çi ji ber hilbijartinê û wergirtina dengên Kurdan be, çi jî ji ber demokratîkbûnê be. Bila Kurd li sedema wê nenêrin û bi hemû hêza xwe mafê bijartina waneya zimanê Kurdî bikar bînin û li zimanê Kurdî bi awayeke yek helwest xwedî derbikevin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.